Ibtîsam El Hisên, Kurdînas Nûya Kongra Star a Kantona Qamişlo. Di serî de em di kesayetê şehîdên Şêredizê hemû şehîdên azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe ji wan re ditewînin. Ji bo yekîtiya kurdî ji xwe armanc û hedefê çi kesê kurd, çi kurdê ku li ser xaka Kurdistanê û li hemû cîhanê belav bûye ji sedê salan ve avakirin û yekkirina nerîn û avakirina mala kurdî ye. Giringiya vê yekîtiyê yanî xwestek û hêviyê me da ku em jî weke hemû gelê cîhanê miletekî bi qasî 40 milyon kes li hemû cîhanê hatiye belavkirin bibe xwedî maf, bibe xwedî doz bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi dîroka xwe, bi nasnama xwe bê jiyan bike. Di vê dawiya yanî dema dawî de jî ji xwe em dibînin gavê xurt tên avêtin ji bo ev yekîtî temam bibe û bigihê xwesteka ku her kes demeke dirêj de lêgerînê dike yan lêgerînê de ye. Ji ber vê yekê jî yanî em hêvî dikin, bengewaziyê dikin ji hemû partiya, ji hemû rêxistina ku ew berjewendî kes ê kesayetî deynin kêlekekê û li gorî nerîna gelê Kurd tev bigerin, xwestekê wa pêk bînin, destkeftiyê ku şoreşa Rojava de hatine bi dest xistin ji dest wan yanî neyê standin. Ji ber vê yekê taybet em weke jin ji ber ku li her deverî di her demî de îşkence, zehmetî jin dikişênê. Wekî Kongra Star bengewaziya me jî ji bo hemê berpirsyar bi taybet Herêma Kurdistanê ku xwe bêdeng kiriya li hember êrîşên dewleta Tirk li ser xaka Kurdistanê û yanî şehîdkirina sivîla bi destê dewleta dagirker ku xwe bêdeng neke helwesteke bi giranî bide diyarkirin û neqebûlkirina dagirkeriyê li ser xaka Herêma Kurdistanê her wiha li heme her çar parçeyê Kurdistanê xwesteka me ew e ku yekîtiya Kurdî berdewam bike û bigihê armanca xwe da ku em jî weke Kurd karibin helwesteke xwe di dewletên navnetewî de bi cih bigirin û bigihên armanca xwe.